Em bizanbîn gelo metirsiya vîrusê korona hîna jî di ortê de heye? Çend giring e xelî xwe biparêze. Bû giring e ku cejna Remezanê qedexeya derketina derve hatiye dan. Birêz Doktor Silêman Gokdemîr ji Qosera Mardînê ya Bakurê Kurdistanê mêvana min e. Doktor dema te baş be. Êdî Kurd wisa fêr bûne dijminê wan diyar e, rasta xwe ye. Dijmine dibînin. Lê dibêjin korona ji ber ku em nabînin gelekî ji wan e bawer pê nakin hîna jî. Gelo ta çend giring e metirsiya korona bi cidî bête wergirtin? Ev nexweşiya korona wextê zeman gelek car însana benzerê wê derbas kirine. Yani elhamdulillah anha jî tirsek mezin ne lazim e va hêdî hêdî derbas dibe. Hem hewa germ dibe hem ba pir çê dibe û însan vî zemanî zanebûne li xwe qate dibin, xwe muhafeze dikin. Ji ber wanî ev nexweşiya korona her derê zehîf dibe, her derê kêm dibe. Yani elhamdulillah tehrîbeta wê her derê kêm dibe, zêde tehrîbê li ser însana nema çêdike. Belê doktor, lê ortê de li Tirkiye tu zanî rojane pêketin hene. Îro li Iraqê bi tenê 308 kes bi korona ketine. Yani heta nûke jî korona metirsiye te dî li Brîtanya rêje metirsîdar e, li Amerîka her zor metirsîdar e. Yani tu nabînî hêşta pêwîste xelk xwe biparêze gelo? Yanî mutleqa lazim mere xwe muhafeze bike ji bona pîrê xwe, ji bona ixtiyarê xwe, ji bona evana pê nekevin, ji bona mere wijdan ezebî nekişîne. Em hemû însan lazim mere xwe biparêzîne û mere xwe bisitirîne, mere ne bi wesîla însanî dinê pê nekevin. Ji ber wanî her tim mere ber rûya xwe girê bide, her tim mere destê xwe bi sabûnê bişo, Mere her tim destê xwe bi dezenfektanê paqij bike, mere ne bi wesîla însanê dinê pêkeve ew gunehekî pir mezin e û wijdan ezabekî pir mezin e. Wijdanê mere di mere bibe sebebê însanekî dinê pêkeve û Xwedê neke ew însana kare nexweş bikeve, kare têkeve nexweşxaneyê, kare bimire jî. Belê doktor, eger em bên behsê civaka xwe bikeyn, taben tu dizanî li Bakurê Kurdistanê bi sedemê hin taziyanan, hin dewatan, helketinan, bi sedemê kesê bi korona çareser bibû mewlîdek da, li Wanê bû, li Diyarbekirê, li gelek cihên din kesekê bi dehan kesên din tûş kir. Kesekê navtaziyekê pêtirî 100 kes tûş kirin. Ke ta çend giring e qerebalixî çênebe, ta çend giring e giring xelk êdî bizanbe serdemê piştî korona weke berî korona nîne. Erê yanî lazim me re civatê çê neke, civatê ê qelebalix ê însan hemû tên cem hev lazim me re çê neke. Me re kar li ser kompîtura, me re kar bi telefona ji xwe re muhebetê bike û me re kar di mala xwe de be, me re li zarokê xwe qate be, me re li xwe mervê xwe qate be, me re li mala xwe be. Yanî ne hewcî îllay hema me re her cem hevdû û me re civatê çê bike û ade yekî nexweş wê derê hazir be kar ê di wê civatê hemû pêkevin. Belê kewata tu weke doktorek ez dixwazim ji ber ku niha temaşevan te guhdarî kin û tu zanî doktor serincawan ser vîrusê korona bi cidî tê te wergirtin. Boçî korona pêwîste xelk xwe biparêze gelo yanî hecmê ku kesek korona bi korona ketibe dikare çend kesan derdorên xwe tûj bike eger ne hecimtî be nerîne. Yanî wadeyekî bi korona ketibe û di mala wî de ên nêzîka wî jî yanî mesafe wadê nîn be, kare wane hemû pêkeve. Wek we jî qal kir bîskadinê ê ku mesela li vî welatî jî carna çêdibû ê diçûn taziya ê ku nêzîkî hevdû rûdiniştin û yek li wê derê heybik bixuya heybik konijiya Wê çaxê ê dora xwe hemû pê dixist. Yanî tu şexsekî kari di wê xurfê, di wê odê de çend însan hazir bi kari giştika pêxi. Yanî 10 însan, 15 însan, 20 însan kari hemûyan nexweş bike. Belê doktor heta mijara germê jî tê gotin ku germ dibe hind bandorî li ser vayrosî nebe ji ber ku li Erebistana Siûdî niha dikele zor germ e. Li Bexda her zor zor germ e. Lê rêje pêketinê li van deveran gelek e bilind e roj bi rojê pêtir bilind dibe. Kewata ta çend giring e xelk êdî bizan be hêşta ne dermanek yê cidî bi korona hatiye dîtin çi pêkot çi vaksîn û ne korona jî bi germî tê teşnav birin. Yanî hinkî wadê hewa hinkî germ dibe elbette tesîra vê nexweşiye wê hinkî kêm bibe. Le car de lazim mere xwe muhafeze bike û ana derman jî derketine yan li mere xwe çiqasî muhafeze bike mere xwe bisitirîne çêtir e. Yanî Xwedê neke ji sed însanî 80 însan 90 însan derbas dike xwe jî nahise. Ama ji sed însanî 10 însan wadê pê dikeve ew ya kare li nexweşxane kare bimîne kare têkeve ciyê tengasiyê. Kare qelbî wî, kare nefesa wî zehf biçike, wî bi cîhaza girê bidin. Ji ber wanî tiştê wanî berî wer serê mere, mere xwe muhafeze bike û mere xwe star bike û mere nere nav civata û berî xwarinê û berî em herin mala xwe mesela em destê xwe bişon, em rûyê xwe bişon, em kolanya, em dezenfektana îstîmal bikin zehf baş e. Belê kewata xweparastin anku paqijî ji binamayên serekên xweparastina vî vayrosî ye. Diktor, tu dizanî şert û mercên heta welatên herî pêşketî ji aliyê tenduristiyê ve nekarîn teqabula vê hecma mezin ya pêketiyên korona bikin. Kewata li Bakurê Kurdistanê bi taybet a çend girîng xelk îmkaniyatên tenduristiyê li ber çav werbigire. Êdî xelk kevîte di çarçovê xweparastina takî de. Tu zanî niha li ser astê dinyayê karantîna giştî hatiye ragirtin. Erkê her takekê, her kesekê a bi xwe xwe biparêze. Ta çend girîng e ev e bête li ber çav girtin gelo? Yanî înşallah em hemû em zane bibin, em hemû em di qaîda qate bibin, em hemû usûla em bînin cî, înşallah ev nexweşî ew ê li zêde li ser me tesîr nekin. Ama em wadê li usûla, em li qaîda, em li usûla em em nînin cî, ew ê çay kare ev nexweşî pir wext bimîne, pir dewam bike. Elbette wadê pir zehf dewam bike, kare wê çay muşkîla jî zehf çêbibe. Bona welatê me ev nexweşî zû derbas bibe, xelas bibe, em çixwasî xwe biparêzîn, em xwe çixwasî bisitirînin, em çixwasî li qaîde û usûla qate bin, hew qisana wê baş be. Belê doktor, li dawî ez vê pirsê dikim, tu dizanî êdî Remezana îsal bi xêr û xweşî bi dawî hat, di vê saetê de li piraniya welatê me fitarê dest pê kiriye. Sibê cejn e, tu dizanî di dema cejnê jî de civakê me peywendiyekê wan yê civakiya xurt heye. Yekser hevdu digirin, hevdu himbêz dikin, hevdu maç dikin. Dibe qedexeya derketina der jî hebe, lê hindek heye tu neşê her malekê polîsekê cendirmekê li ber danî. Ne wisa. Ta çend giring e sibê xelk li vê baweşgirtin û himbêzkirin û maç û mûçanê de dîr keve gelo? Yanî lazim mere di vê merselê de mere wek te qal kir ev îdî ne hewcî em herin mal mal bigerin, em herin civata çê bikin û em îdiya xwe wek cejnê berê pîroz bikin. Em karin bi telefona, em karin ser kompîtura, em bi hevdûr biştexilin, em cejna hevdûr pîroz bikin, em kêf û xweşiyê ji hevdûr bêjin, em ji hevdûr dua bikin. Yanî ne hewcî ye hema em herin cem hevdû, hevdû maçî bikin û himêz bikin. Ew înşallah em ê bihêlin îdyek dinê, em ê bihêlin cejnek dinê. Wê çax em ê bêtir wê çax ji hevdû hez bikin, em ê li cem hevdû rûnên. Înşallah cejna qurbanê, îdya qurbanê em ê bêtir muhebet bikin. Em lazim hinkî sebr bikin, em li usûl û qaîda qate bibin. Erê Doktor Silêman Gokdemîr ji Qusera Mardînê mêvanê me bû. Gelekî spas Doktor, cejna te jî pîroz be.